Başarı Kürdistanê ji sala 1992 vir ve ji alî hikûmeta Kurd ve tê birêvebirin. Statiya hikûmeta Kurd piştî têkçûna rejîma Basê di sala 2003 de hat naskirin. Di destpêka salên 1990 de Rêveberiya Herêma Federal a Kurdistanê ragihand ku armanca wan a sereke aboriyekî pêşketiye. Berê temaşevanên hêja em ê di bernameya piyasa de ser polîtikayên aboriya Başûrê Kurdistanê bisek. Herêma Başûrê Kurdistanê xwediyê çavkaniyên enerjiyên xwezayî dewlemendiyên sererd û binerd ên pir hêja ye. Civaka herêmê ji ber erdê xêr û bêra wî xurt çavkaniyên ava gur, deşt û çiyayên rengîn debara xwe çandinî û sevalkariyê dikirin. Lê ji ber kiryarên rêveberiyê yên çew êdî ev çanda kevnar berbitînebûnê ve diçe û ji ber nêzîkatiyên pedekê ev dewlemendiyên xwezayî nabin malê civakê. Herêma Kurdistanê tevî hemû derfetên heyî jî piskirêka bêkariyê dijî. Bêguman gelek sedemên vê hene. Divê ji bo civak debara xwe bike qadên xebatê bên avakirin. Derfetên karûbar bên peyda kirin. Lêbelê rê û çareyên pêwîst bi plan û pêşnûmeyan nehatine sazkirin. Di encamê de hilberîna lawas û nebûna pişêsaziyê li ber çavan e. Ji ber wê jî hejmara bêkar û betalan her diçe zêde dibe. Ji ber mercên der û hindir, kêmasiyên kronîk, giraniya qeyran aborî her diçe kûr dibe. Hinceta kêmasî û neçariyên heyî tenê bi polîtîkayên dewletê dagirker ve girêdayîn dîtinekî kêm, sext û çewt e. Rêveberiya Başûr bernamaya xwe ya aboriyê li ser bingehekî zanistî ya ku pêdivî bi kar û barekî statîstîkî bîne ava nekiriye. Bingeha plansaziya aborî birêya bazirganî hatiye danîn. Lewma serbestiya şîrketên biyaniyê bêbaş heye û li gor berjemendiyên xwe li herêmê kar dikin. Li gel vê Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ji bo dilxwaziya karkirina kargehên biyanî ya kar û xebatekî xwe bike gavên berbiçav navêje. Şîrketên li xadê kar dikin tenê bi îhaleyên avayîsaziyê, derxistina petrol û kar û barê bazirganiyê re eleqedar in. Kargehên hilberîna berhemên çandinî, sevalkarî, xizmetkarî, pîşesazî û teknolojî li nû bikin tunane. Bi taybetî berhemên bibin bersiva pêdiviyên rojane bi bedela erzan derbasî herêmê dikin û bi bihayekî giran qezencekî bi dest dixin. Her wiha şîrketên li herêmê jî dêr ve karker, spor û zanyarên Kurd xebitandina xebatkarên biyaniyê ji derve welat çêtir dibînin. Ji ber wî zanîn û tecrübeyê karker, hosta, pîşekar û sporên Kurdan pêş nakevin. Barkeşek û qezenca karsezên biyanî li herêmê zêde ye. Sermayeyek mezin bi dest dixin û piraniya wê jî li welat nayêlin. Dikşînin û dibin berbelatê xwe. Rewşa heyî aboriya Başûrê Kurdistanê bi vê teşeyê di qada navnetewî de bandorek neyînî pêşkêş dikin. Lê ji ber ku hîn kes an jî partî şîrketên bazirganiya dikin bi rêya îltimasê qezencekî bêhempa bi dest dixin. Ziyana ku digihînin tevahiya aboriya welat nabînin. Ango naxwazin bibînin. Bêguman yek ji piskirêkên bingehên jî nebûna bazara kar e. Asta karkerên pispor li Kurdistanê pir hekêm e. Hejmara mezûnên zanîngehê yên cihêreng li herêmê pir zêde ye. Lê ji ber pisporiya netê tecrübeyekê nikarin derfetê kar peyda bikin. Nebûna bazara kar derfetên xebata sazgehekî nade û betal dibînin. Di heman demê de hewcedariyek mezin bi dibistanên hevpar ên perwerdeyê pîşeyî jî heye. Bêguman li herêmê piskirêkên bazara kar siyasî ne. Di vê mijarê de sekna PDK berbiçav e. Çend sal berê Rêveberiya Kurdistanê îdia dikir ku heya deh an jî 20 salan Başûrê Kurdistanê bikîne astekî girîng a aboriyê ku bibe navenda herêmê Rojhilata navîn. Li gorî Rêveberiya Başûr ji bo ku bibin navendekî sereke qanûna bacıya hêsa gömrekên vekirî û sazûmaniyek pergala serbest ango liberal bes bû. Bi van rêbazan têşeya xebata Emîrat yanî ya Dubayê esas kirdin. Di encamê de modela şaş ew berbencamekî şaş vebirin. Şimendiya PDK dest nade ku Başûrê Kurdistanê aboriya xwemalî ya xweser ava bike. Planên hêzên navnetewî yên li ser Başûrê hemû têkildarê petrola herêmê bûn û ser van planan statuya îdarî û siyasî dan Başûrê. Amerîka ji bo ku armancê xwe yên li herêmê pêk bîne ji xwe re li hevalbendekî digeriye. Ji ber vê yekê di paralela 36 û 42 de sînorê Başûrê Kurdistanê hat diyarkirin. Ji bo partiyên Başûr li gor armancên Amerîka tev bigerin jî ew kirin hevkarê petrolê. Bi vê awayê cara ewil partiyên Başûrê bê ku ket bidin perekî mezin dest xistin. Bi demê re dibin navê pêşmergetiyê de ji bo gelê herêmê mûçe hatin dayîn. Vêbxwe hêza kar kêm kir. Êdî gundiyên bi çandinî û sevalkarî debara xwe dikirin koçî bajaran kirin. Olwir bêyî ku karekî bikin mûçeyê pêşmergetî, karmendî û her wekî din girtin. Piştî partiyên Başûrê fêrî pereyê petrolê bûn, êdî ji dervayê peymanên fermî bi rêyên qaçax dest bi firotina petrolê kirin.
Ji bo vê Îran û Tirkiye bazarên guncav in. Li gor daneyên heyî mehê nêzê 150,000 barmîl neft tê firotin. Pereyê vê petrolê jî di nav çend partiyên sereketa tê parvekirin. Partiyên Başûr bi taybetî jî PDK dibin navê bazirganiyê de bi welatên cîran re hîn peymanan îmza kirin. Bi demê re ev peymanê demkî bi zextan ve guherên polîtîkayên sereke. Bi desthilatdariya AKP ve Tirkiyeyê piraniya peymanê bi PDK re îmza kiribûn yan betal kirin yan jî li gor xwesteka xwe bi cîhanîna wan li ser herêmê ferz kirin. Ji ber hikûmeta herêmê li gor partiyan ango li gor berjemendiyên PDK hatbû avakirin, li hemberî van gefan nikaribe xwedî helbestekî xurt. Lewra rayedarên herêmê ji bo berjemendiyên xwe yên şexsî û teng biparêzin, li hemberî van zextan bêdeng dimînin. Her wiha civaka bi mûçehên pêşmergetî û karbendiyê tên xapandin, li hember van polîtîkayên şaş nerazîbûnekî xurt nîşan nadin. PDK jî ji bo hin peymanên cuda îmze bike cesaret bigire. Me got Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ji bo herêmê polîtîkayekî xurt a aborî ava bike ji bo xwe modelekî şaş destnîşan kiribû. Modela şaş bi xwe re encamê rast dernexstole. Ji bo herêmê stratejiyekî rast ya aboriyê bê destnîşan kirin, rastiya civakê û rewşa herêmê bawayekî xurt li ber çavan nehat girtin. Lewma bi demê re stratejiya dihat payîn ku li herêmê bibe modelekî xurt têkçû. Rêveberiya Herêmê Kurdistanê li gor desthilatdariya babûksalariya rojhilata navîn xwerêxistin kiriye û li gor wê teşeddide polîtîkayên xwe ya aboriyê. Şêwaza vê modelê li ser bingeha bîkaranîna çavkanîn maddeyên xaf û ji dervanîna hemû pêdeviyên jiyanê hatiye esas girtin. Van malên kêmxalîte standardên jiyana herêmê jî lawaz kirin. Lewma Hind Sporên Kurdistanê ji vê modelê re dibêjin modela şêxên biçûk. Serokê herêmê Nêçîrvan Barzanî li ser projeya aboriya ji alî hikûmeta herêmê ve hatiye weşandin got, Kanûna petrol û gazê ji bo pêşxistina aboriya Başûrê Kurdistanê bibe bingeh. Bi vê ve dert keve holê ku li herêmê ji bo pêşxistina berhemên xwemalî û civak bikaribe xwe bi xwe îdare bike, projeyekî xurt nehatiye pêşxist. Li herêmê gelek kes du mûçeyan dikirin û hejmara polîsan du qat zêde bûye. Gundî li şûna karên çandinî û ango sewalkariyê re mijûl bibin, dibin pêşmerge. Nüfusa herêmê 5 milyon e. Hejmara pêşmergeyan jî 200,000 zêdetir e. Tevê pêwîstiya hebûna artêşekî bihêz jî hejmara leşkerên li Kurdistanê pir zêde ye. Pêwîstiya mehaneya hêzên pêşmergeyan 100 milyon dolar e. Yanî salane milyarekî û 200 milyar dolar e. Ku ev jî rêjeyekî pir zêde ye. Ciwanê Kurdistanê difikirin ku yan bibin zabit, polîs, leşker, cerdevan, serwer, an jî qet kar nekin. Ev jî polîtîkayekî bingehîn ya hikûmeta herêmê ye. Li herêmê ji projeyên mezin re pêşengî naykirin. Dewsa wê bi sedan şîrketên mezin ên Tirkiyeyê li Herêma Kurdistanê xebatên mezin didin meşandin. Dewleta Tirk bi saya van kargehên polîtîkaya xwe ya aborî li ser herêmê neçar dike. Ji ber ku aboriya herêmê bi Tirkiyeyê re hatiye girêdan, rayedar li hember van kiriye re bêdeng dimînin. Bi Kurtasî di nav 30 salên derbasbûyî de rêveberiya hikûmeta herêmê ya PDK bawayekî fîlî desthilatdar e, di mijara avakirina polîtîkayekî aboriya serbixwe de serkeftî nîne. Bi taybetî peymanên aborî, siyasî û leşkerî ên bi dewleta Tirk re hatine îmzekirin, nahêle ku hikûmeta herêmê bikaribe bibe îradeyekî xurt. Di nava van salan de PDK bi rêw rêbazên ji xwe re ava kiriye xwe û hevkarên xwe dewlemend dike. Li herêmê rêjeya hêjarî û feqirî her ku tike zêde dibe. Rêveberiya bi îddiaya evê li herêmê bibe modela nûjen û bazara serbixwe ji ber hesabên malbatî û teng nikarin pêşketinekî xurt çêbikin. PDK ji ber ku nikare di vê pêvajoyê de be xwedî îradeyekî xurt li herêmê wek nûnertiyê hêzên dagirker tevdigere. Lewra nikare li herêmê pêşî li bêkarî, gendelî, dizî, talan û hevkariyê bi hêzên metînger re bigire.